Bi helkeftina cejna Remezana pîroz li ser miletê misilman û ser miletê Sûrî bi taybetî giringiyek wê heye. Ji ber vî hawî tevgera bazarê pirtir dibe û xwarin di wê heyvê de taybetiyek wê heye. Lê mixabin rewşa aboriya zehmet nahêle miletê Amûdê vê heyvê weke her sal bi cih bîne. Ji ber mewad agirin, mewad buha ne û milet werdê wê tune. Ev ev werdê wek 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 heme sala ye yanî bilakis. Tadel alemê hatî, tadel me gişe hatî, milet gişe hatî. Û alem xwedê wedayê wan zehmet e. Kirîn û firotin di hala adî de baş e, yanî di hala istisnayî di rojiyê de alem pir dixwin. Ne got naxwin. Bes lakin wed'ek wed'ekî muzrî heye. Alem di halak îhtîqanê de ne, sewrak pêşiya wan e, ezmak îqtîsadî heye. Bikin neke alem hebkî gazna dikin. Miletê Amûdê jiyana xwe yî rojane bi zehmetî derbas dikin. Ji ber ku ro bi ro pereyên Sûrî qîmetê xwe winda dike ji himberî dolar û euro. Ji ber vî hawî ro bi ro bûje gelekî buha dibin û tevgera bazara Amûdê ro bi ro kêm dibe. Ji ber ku milet nema kare weke berê her tiştî bikire. Ne tenê buhabûn bûye astengiyek li pêşiya miletê Amûdê. Lê qutkirina elektrîkê bi demên dirêj dihêle ku milet neçar bibin ku ta bi bûzê bikirin. Gelekî zehmetî heye ji ber ku mewad esarê mewada gelkî buha bûne û xelk îmkaniyatê wana tune ku ji xwe re wek dibêj mewada bikirin bi wek wek dilê wan dixwaze wek xwarina ku ew bixwazin ku karibin wek dibêje pê rabin. Ahlê Amûdê em di salê wan birojîne. Em di bin hîsarkê de ne. A avê, a kehreba, nan. Xelkê me sibê heta êvarî ji bo reptak nan li ser dorê ne. Carna hinek digihê wan, carna hinek nagihê wan û alem pev diçin. Xela meîşî heye. Yanî malê alemê yanî dikaribê yanî qût qûtê wan ê ku pê rojî bigirin tune yî. Kîloa zeytûna bi 100 wereqî bû, bi 75 wereqa bû, anka bi 200, 225 wereqayî, 250 bûyî du bila esar mudaef in. Ji ber van astengiya gelek ji welatiyan dibêjin tu bi çi rengî hatiye Remezan. Ji bajarê Amûdê Rabîn Şerîf, Kenala Ar.